Ber hin dewên û sahkê ka erê evan zarokê tenê evî eyalê henê çi heq li ser mirovî heye û divêt mirov beramberî wana çi biketin û Xwedê Teala çi li ser mirovî pêdivî kiriye beramber eyalî. Berî her tiştekî hêşta ev zarokê henê nav rehma deyika xwe de hêşta nehatiye dinyayê heqê vî zarokî dikevîte ser deyikê. Yanî ev deyika henê divêtin xwarinê wê tendurist bin û xwarineka sihî bixotin boçî da ku ev biçîkê henê hêşta di nav rehma wê de bi diristahî bête diristahî ev biçîkê henê cismê wî yê bi rêk û pêkî çêbibîtin. Wisa vêtin destpêkê wextê ku afiretê zanî ku Rebul Alemînî kerema digel kirî ew evî heqê henê cêbecê ketin. Yanî xwe nehêl te pirsî, xwe nehêl te têhnî û xwarin û vexwarinê wê dirist bin û wan xwarina bixwetin evê tendurist da ku ev biçikê henê bi diristahî geşe biketin. Em ma bête îhmalkirin nexêr ya xelet e. Yan jî gelek cara ev biçikê henê hêşta nehatiye dinyayê ev deyika henê dirabîtin çi ketin? Dirabîtin tiştekê wasa ketin ku ev biçikê henê bimrîtin ne'ûzubîllah. Ev henê heqê jiyanê ye. Yanî ka çawa ev kesê henê rehatê piştî borîna çar heyva çar heyv û 10 roja rehat evî biçikê henê xilas Rabbul Alemînî kerem gel kir û qedera wî hate nivêsan naçî bîtin ev deyika henê vî biçikê henê bikujîtin. Wekî Rabbul Alemîn Azze ve Cel behs ketin. Men qetele nefsen bi geyri nefsin ew fesadin fil ard fekeennema qetelen nase cemî'a. Ve men ehyaha fekeennema ehyen nase cemî'a. Yani wextê ku ev biçîkê henê rehatê û geşe kir û zanî ku xilas biçîkê wê yê dirist e, naçî bitin ev kesê henê, ev afireta henê biçîkê xwe bikujîtin. Xilas rehatê û naçî bîtin û ya xelete vî tiştê henê biketin. Belku ev e wê gavkê tu dîr negire ku Rabbul Alemîn hesêba wê çendî bû te biketin ku tu kesekî û tu qatilî û te ev ê henê kuştî. Yan jî ne bi tenê hêşta nav rehma deykê de. Gelek cara yê hatiye dinyayê û Xwedê Teala kerema gel kirî bi selametî yê hatiye dinyayê, tu dibînî ev deyk û babê tenê dê çi kin? Dê rabin evî biçîkê henê havêjin yan dê kujin. Ku eva henê gelekê di nav dewletê Ewropî de ya hey, belê pa hêdî hêdî ya berev rexê me jî vetêtin eger em ji Xwedê Teala netirsîn û em ew exlaq û eqlê Xwedê Teala dê mirovî bi kar neyêtin digihête vî heddê henê. Heta ku berî çendekî me dîtî ku hindek kesa eva henê kirî û biçîkê dixwe pavêne di nav cihekî de yan jî li cihekî bi tenê bihêlin yan jî pavêjin ev ê tenê hemiyê tatiye rê da. Ji ber hindê te emanet her gaveka te eyalê xwe kuşt yan te havêt yan te ezab da ev hemî roja qiyametê hesêbe li ser te. Vêca heqê wî ye ku tu çi bikey ku tu wî parêzî û xwarin û vexwarina bideyê û çavê xwe bideyê û mezin key ev e wextî li dinyayê. Em eger hêşta nav rehma dêka xwe de bîtin wê gavkê divêtin ev dêka henê şêwazekê tendurist xwarinê bixwetin û av vexwarinê wê ya dirist bîtin û çûna dixtora eger pê divî kir ya dirist bît boçî da ku ev biçîkê henê yê bi selamet bîtin. Yani Rabbul Alemînî eva henê ya bo te danayî ku hêşta biçîkê te nehatiye dinyayê tu heqê wî cêbecê keyî.